Berdevkê Qebîleya El Cibûr Ekrem Mehşûş derheqê geşedanên dawî û danûstandinên di navbera Şam û Rêveberiya Xweser de ji Ronahî TV re axivî û diyar kir ku hikûmeta veguhêz ji ber destwerdana Tirkiyê heta niha tu gavan di derheqê danûstandinan de navêje. Mehşûş got ku nêzî salekê derbas bûye ku li Şamê desthilatdariyek hatiye avakirin lê heta niha ji bilî kuştin û revandinê tu gav ji bo gelên Sûriyê neavêtine. Berdevkê Qebîleya Cibûr Ekrem Mehşûş eşkere kir ku eger rewşa Sûriyê wiha bidome wê tevliheviyeke mezin rû bide. Û mersela çûn Emrêka dev ji brotokolê ber di ji Kurd derbas bû, ji Kurd derket, ev ne ne mişkila me yî. Bi rastî ji dervê deriyê talî, deriyê pêşî ev ne mişkila me yî. Bes bi rastî ne istiqbala reîs kir. Ev yek. Tanî şî çi qerarê stendinê bi heva wek bê rûniştin bi xoserî, tifaqa dahê azarê ka ser erdê nikare tişkî bike. Yanî umûr ne bi destê wî. Ême mufawedatê me ke xweserî, ke qesedê, ême mufawedatê me ne pê re ye bi rastî bi Tirkiye re ye. Çi qerara disîn Tirkiye didinê heya gava pê rûnên, gava nîqaşek, tefawudek çêdibe vedigerin yanî îro nîqaşek çêdibe digihîn nuqtakê sibê dixeyire dibê Tirkan ne wafiqandî. Tiştê serwaqe em ke Sûrî û li erdê dibînin, na na tişkî tenzîmî tune yî, tişkî muesesatî tune yî, tişkî karê saziya tune yî. Ev tiştê em dibîjin musteqbela Sûrî ne baş e bi rastî. Ge wa bimîne ne baş e. Ge ev bi alî xerabûnê here. Heya anka ke miletê Sûrî ke şebê Sûrî ev salek heya anka tiştek baş çênebûyî. Heya anka tiştek rastî çênebûyî. Heya anka karek ji bo Ev hikûmeta hatî Şamê ne heya anka karek li erdê nekirî bi rastî fewdayî. Tu dihere Sahil fewdayî, tu dihere Humus fewdayî, tu dihere Şamê fewdayî, tu dihere Der'a fewdayî, tu dihere Swêda wek bê rêk ji xwe girt, tu wer Bakur Rojhilatê Sûrî tiştek ji me re nekirine û ne ne el mistewe siyasî û ne el mistewe îdarî. Ême tiştek li erdê em ke muwatinê Sûrî divê em tişkî li erdê bibînin. Heya anka me tiştek ji vê hikûmetê li erdê me nedîtî. Baş e, ger dewletek rast bûya û serokek rast bûya û wezîrê îlam rast bûya, gerek ev tişt derneketa. Ke bin destê wan bûya. Ne bin destê wan e, her yek ji xwe re kar dike. Ka te dîtî Rojhilat û Bakurê Sûrî careke yek tehrîd kirî ser îlam? Em munezem in. Ê me merceiya me heye. Ê wan merceiya wan tune. Kî tê mikrofonê digire û gotinê ne baş bi alî me dike. Ka gotinên? Ka ka mesûlî? Mesûliya.